Ez ê niha biçim Ukrayna, bajarê Odessa, Doktor Arif Ehmed bi min re ye. Doktor bi xêr hatî, ser xêrê be ev xelat û ev serkeftina ku te kiriye ji bo hemû Kurdên Rojavayê Kurdistanê bêguman serbilindiyeke. Doktor dikarî hinekî behsa vê serkeftina xwe bikî? Çawa te ev baştirîn xelat wergirt û li ser çi esasî? Alo. Deng tine. Dengê te baş tê doktor, kerem ke. Alo. Doktor dengê min tê te, dengê te gelekî xweş tê min. Alo. Doktor deng nayê, ka careke din kontrol zehmet nebe ew bikin, careke din test bikin deng. Deng nayê te Doktor Arif? Alo. Belê, deng neçû lê bi her hal careke din tînim bîra we. Doktor Arif Ehmed Mihemed xelkê Qibêsîn e. Qibêsîn cihekî girêdayî Babê ye. Çend gundên Kurdan li derdora Babê hene. Bab bajarekî girêdayî Helebê ye. Ne zêde dûrî Efrînê ye jî. Pirraniya xelkê ku li wê deverê dimînin bêguman gundên Kurdan in. Gelek ji wan koçber bûn ji ber şer, ji ber ku neheqî û zilmeke mezin jî li wan hate kirin. Careke diçim, careke din diçime bajarê Odîsa, Ukrayna, Profesor Doktor Arif Ehmed Mihemed mîvanê min e. Doktor careke din bi xêr hatî, dengê min tê te yan na? Tê te hêver baş, hêver baş heval, hêver baş werat, temaşeyê ben. Doktor min hez kir te hinekî behsa serkeftina xwe bikî ji ber ku deng nehate te min gotibû li ser xêrê be pîroz be ev serkeftina te hem ji bo te û hem ji bo xelkê me yê Kurd li Rojavayê Kurdistanê. Dikarî hinekî behsa vê serkeftinê bikî, vê xelatê bikî. Gelek spas em va xebatî çê dikin dengê min te. Baş. Dora mehek erê mehek dora mehekê em teswît dikin ser înternêt xelkê Ukraynê gelê Ukraynê mehek meh nîv û ba'dî netîce em dibin ser televîzyonê netîce derdikeve bet live ser mubaşer dora 205 doktor hebûn û yek min cî yekan bir reqemî yek wana ser gelê Ukraynê û sala çînî ez mertebî di du bûm. Bel ser xêrê be doktor pîroz be ev Spas, gelek spas. Doktor tiştekî din tu kesên pençeşêrê kesên bi bi kanserê bi seratanê ketine di nûçeya me de hat ku tu wan belaş bê pere derman dikî. Bû ez va karî te 20 salan kar dikim. Ez doktorê diranim ba min çend merkez hene îlac. Ba me îlac ê seretan û muqedîn ve dewil ihtiyacat xasa gî belaş e. Me dixwast em xelk û alemê vir gelî Ukrayna bibînin Kurdî me tiştekî çê dikin li vir. Şevî va gelê. Û elhamdulillah çêbû dimeşe vayşa. Belê doktor Kurdiya te di navbera Kurdiya xelkê Efrînê û xelkê Kobanê û nizanim yanî bi xwe hûn hinekî nêzîkî Efrînê ne Em nêzîkin Kurdên Qibêsîn dixwazim bizanibim yanî Kurdên Qibêsîn Kurdên gundewarê Babê ne hûn bi xwe xelkê Efrînê ne yan xelkê Kobanê ne? Em digene Kobanê. Merî me gîş Kobanê. Aha, aha. Doktor, tu projeyên te hene di di warê doktoriya yan jî pijîşkiya diranan de program û planên te hene? Program bixde ba me li vir heye pir programên me û em vedikin û kar dikin bes me dixwest em dakevine Kurdistanê em binerin çi heye çi bo çito îş dimeşe va yanî ez dixwazim rokî werime Kurdistanê em binerim çi û ez û doktorî tev me doktorî Kurd pir in li vir li Ukrayna Gelek doktor hene li Ukrayna gelek doktorên me yên Kurd hene gelek in doktor çend in hejmara wan û profesor hene û doktor pir in dora hezar hene. Hezar doktor û profesor hene? Ser ser Ukrayna gî pir in erê. Ev Kurdên me Kurdên profesor. Kurdên kîjan beşî ne? Kurdên Rojava ne yan jî Kurdên Kurdî Rojava, Kurdî Kurdistanê Iraqê, Tirkî pir in. Hejmareke gelek e. Hezar doktor, doktor Ehmed. Arif Ehmed dibêje 1000 doktorên Kurd li Ukrayna hene. Carekê were doktor. Carekê were Başûrê Kurdistanê biçe Rojavayê Kurdistanê jî. Min dixwest bes wextî men hatin û dizanîn ha nexweşî korona, koronavîrus heye û em dixwazin va îşî bes bimeşe û çê bibe em rokî dakevine Kurdistanê. Bi xêr werî doktor tu hatî Kurdistanê tê bibî mîvanê me li Rûdaw em ê li vê stûyê te bikine mîvanê xwe. Careke din li ser xêrê bê xelata te û her serkeftî bî. Zor zor spas. Gelek spas ji bara ji giyana. Saetî we xweş.